Kanî Masê ev beheşta devera Berwarî Bala tête naskirin ji ber ku bi dehan gundên qeşeng û ciwan dikevine vî sinorî. Lê ji encamê hebûna çekdarên PKK operasyonên berdewam ên Tirkiyeyê pitiriya gundên vê deverê hatine çûrkirin û ji bilî vê jî xelkekê zorê vê deverê bûye qurbanî. Ji encamê vî şerî bi dehan çîrokên trajîdiyên dilêş hatine tomarkirin. Dê hewl deyn êkem xeleka bername rojane de ku li parêzgeha Duhokê bête pêşkêşkirin, beşeke ji van çîrokên dilêş yên vê deverê bo hewên hêja veguhêzîn. Digel me de bin. Ji dawiya meha Nîsana ev sala ve li ser sinorên Herêma Kurdistanê ji bo jinavbirina binge û baregayên çekdarên pkk hêzên Tirkiyê dest bi operasyoneke berfireh kirîne. Ev operasyone jî dikevîte devera Berwariya li sinorê nahiya Kanîmasê bi dîratiya 126 kîlometran ji senterê bajarê Duhokê. Ev dema çar mehan e şev û rojan şer û pevçûn di navbera çekdarên pkk û Tirkiyê de peyda dibe. Lê piraniya qurbaniyên vî şerî welatiyên sivîl in. Ji bilî ziyanên madî gelek welatî dibine qurbanî û hind ji wan birîndar dibin û hin jî canê xwe ji dest didin. Bawer derçûyê Peymangeha Teknîkî ya Zaxo ye û xelkê gundê Dişîş e. Ji beriya çendekê ji encamê şerî ew di nava milkê xwe de li ser gundê bab û bapîrên xwe birîndar bûye. Bawer tu çawa birîndar bûyî û birîndarbûna te li kîrê bû? Sebeb çi bû? Belê, li 25 heyva pênc em çûne gundê Dêşiş devera Berwar ya ku gundiyê Avedan bû, çendîn mal û xêzan di nav gundî de hebûn, em ji bi merema avdanê çûne gundê ku xalên pasewanên sinoriyên Tirkiya li çiyayê li hindavî gundê Dêşêş hene û herwesa hebûna PKK'ê jî li dewrûberên gundî ku teqe di navbeyna pkk û xalên sinoriyê Tirka de peyda dibî di encam de ku Tirk jî topa eşwayî tavêjine gundî. Her heman dem de top eşwayî havêtin topek kişand bi nêzîkî me ket di encam de ez birîndar bûm saçmek goyef pê min ket. Herwesa zerer û tesîr gihandine. Li gundê Dişîş pkk lê heye? Belê bêguman ku eger şer û alozî di nav beyna wan de çênebîtin ev zererên wisa birîndarbûn û giyanî û nerehetî û yanî di nav gundî de peyda nabîtin bêguman heye. Wextê tu birîndar bûyî pkk teqe li Tirka kir? Li dewrûberê gundî teqe tê tekirin navbeyna pkk û xalên sinoriyên Tirkiya de. Gundê Dişîk nukek şiwa gund e ez bijim hema çûl e yanî xelk nuke neşemşe ser gundê dixwe. Belê her heman dem de piştî ku ez birîndar bûm gundê Dêşeş gel çendên gundê dî hatîne çûlkirin. Tamam. Hîn weko xelkê wa gund e yanî daxwaziya we çi ye yanî gundê bab û bapîrê tu hatibine çûlkirin heta nuke? Daxwaziya me ew e bi zîtirîn wext ev şere bihête rawestandin. Yanî em zivirîne ve ser gund û warên xwe. Yanî gundên me yekî ji wan gundan e her dûle û tiraşekan e xwîna çendîn şehîda pê ve mixabin yanî wisa bi sanahî bihête berdan û te'b û zehmet û mandîbûna çendîn sala bû bapîrên me ber avê de bi her we biçîtin mixabin. Hîç sekterekê vê deverê zirar û ziyanên şerê pkk û Tirkiyê veder nebûyne. Bi taybetî jî kertên geştyarî û kiştokalî. Heta ku mêjvanên vê deverê jî zerar û ziyanê zor berkeftîne. Şîmal mêjvanekê gundê Qumriyê ye. Ji encamê vî şerî zêdetirî 100 sindoqên mêşên wî ji nav çûyne. Şîmal ew zerar û ziyanê wek hetîn ji ber pkk zerar wek hetiye bi taybetî mêşxwedankirinê de? Barê mêşxwedankirinê de e. Teqrîben her sal baş bû. Di sala piştî ev çiya sotên me hemiyê ravandin înan di gundî de. Em neşin hema biçin ew cihê me dibirine yek car. Yanî bareke heftê salê pitirê hêgvînê me yê bê serûber e. Pêş par ve e. Bi sebeb çi ye yanî eger çi? Dê pa ev çiya hemî hatin sotin şerê pkk û tirka em newêrîn ji xanî derkevîne. Li va ciha dibêjin pkk gelek cara teqil tirka diket û çît û vija ew cih têne topbaran kirin. Gelek cara dê tu hindî dê teqê lêkin ew ji dê top xwe deyninê û. Mêşit xelkî zerar veketîne wisa sotîne ji nav çûyne. Mayê me sotên yê. Heval û biradera yê sotê. Gundiya, Bele. gundiyê di vê menteqê sotê ne. Yê di kêste wara. Gele zerar vê ket yanî Xwedê madî yani. tindeka hema çi nemane hemî yê di sotê. Bes pa em mecbûr în. Ji neçarî. Neçarî Baş e yani. we daxwaz ji PKK'ê nekiriye ku ji va devera dîr kevîtin? Xwedê me çi desthilat û ewa dî nîne li gel. Berî hingê hebûn menteqê. Gelek hebûn? Xwedê pa hebûne. Zêdetir ew çi dem derdiketin, çi dem tatin û çûn? Xwedê wê em nizanîn. Bes pa hebûne. Zor baş e. Ev cihê ku zarar vê ketî bi taybetî hatîne sotin. Derdûrê di gundê we gele hatîne sotin. Xwedê hema ev menteqe hemî hat bînî hemî ya şewt ya sotê ye. Çi bax û bîstanê di xelkî û milkê xelkî. Xwedê hema ev e milk ji gelî wê ve kes neşite geliyê me. Berî nike cihê siyahê bû alem hat çûwêrê pêşenba xutba. Hindî te hat bay qerebalix bû. Li vê gavê newêrê biçit avdanekê şolekî nav milkê. Hema ji gunî kes neçê derkevî tê. Ne emanet nîne. Taban ew he kela qumrî ew eve çend el şer li ser li wêrê. Rojane şer li wêrê dikirin. Xwedê şevê tawara exlebe remiyê li wan derdora hemî hat kir. Mexrebiya dê tawara helîkotir hêt û şerî li wara kir. Wekî dijî sihariya te hindî dengê hinda teqê li wêrê hat û vica ew dê bi topa rastinê wan Kê teqa kê yanî teqa PKK? PKK dê teqa teqê lê kir bi remiya hîr ew ji dê bi topa deyninê û Wê rojê xwe li topê li şarayê da. Li devera Kanî Masê derwazeyê serzeriyê sinorî digel Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê heye. Ji beriya girjî û aloziyên pkk hatin û çûna vê deverê li vîneka xurt li ser bû. Lê di niha de ji ber metirsiyan hinde ev derî ji kar bikeve. Rêvîngê ku ji Bakurê Kurdistanê tên dibêjin, li aliyê Tirkiyê şer nemaye. Pkk şerê xwe înaye nava axa Herêma Kurdistanê da. Hûn ji aliyê dî hatine, ji Bakurê Kurdistanê. Belê, Wan, ji bajarê Wanê. Ji bajarê Wanê. Belê. Derbasbûna bo vî alî çawa ye, baş e? Baş e, wala em tê rojane em çine Duhokê û çine Wanê, ne Ferat bên çin. Erê. Li vêrê şerê Tirka pkk heye. Li aliyê Bakur jî heye şer yan? Nexêr em nabîn. Tenê li vê der heye. Belê. Ev e pirsgirêka şer dirust naket yanî hatin û çûna we xelek. Elhamdulillah vê gavkê heta vê gavkê min çû ewa dî nedîtî yanî çi zehmet min. Û li aliyê dî heta ku mirov digiheta bi Herêma Kurdistanê yanî şer nîne rexê dî. Nexêr nîne. Bi Xwedê ne ez bi tune ma her însanekî bêjit ez beşer im hez ke şer nebît û însan nêne kuştinê û xweşî hebît û hat û çûna bi sanahî bît bên û biçin û. Berî ev şera çê bitin yanî xelk pitir dihat û çû an kêmtir? Belê belê çawa pitir dihat û diçû. Nûke kêmtir in. Belê. Bakur jî wisa şer heyan li virê? Xwedê li bakur şer kêm bûye kevte vî ser hidûdê Kurdistanê. Ji ber hindê jî nexweşî heye û em hes nakin şer bête kirin. Em hes nakin miletê me jî perîşan e. Karîgeriya şerî yanî bandora şerî li ser hatin û çûnê dirust bûye li virê? Belê ya hey. Ewa şeriya hey li ser vî qapî ew jî engela didetê. Kiryarên çekdarên pkk li devera Berwariya xelkê deverê gelek bêzar kirîne. Ji ber ku bi gotina wan çekdarên pkk têne nava gundên wan de û teqê li binge û baregayên Tirkiyê dikin û direvin. Her wisa pkk gelek ji dever û rê û pirên wan jî têntî û bombe kirîne. Şerê pkk û Tirka li vêrê zerar li gundê Ravîna û vê menteqê daye. Zerar hema hindîke menteqa Berwaryo ye, zerartirîn menteqe li Kurdistanê ya Berwaryo ye. Bêje bi xweş kês te bigire heta tête ser zêrî, yanî çi gund nînin rojane topa lê nedin. Topa çawa lê didin? Meselen pkk dê çî şerê wan ket ew jî dê dîvrohên, dê remiyê lê ken, dê qesif ken heta tên xwe yanî Serero, Edinê û Dêşêş û Ûre û Bêdihê û yanî evan gunda xureka qesif dikin. Rojane teyare ya li hindav menteqa Berwariya yanî qesif berdewam e. Xelkê va gunda ez bijim gundê we jî hindek yanî bûne qurbanî tên tî pê ve dipeqînin kî bûn? Çawa bû? Di gundiyê me jî Ebû Elî û Hecî Îbrahîm li gel tîmeka kehrebê çibûne vî gomlêrikê me do kehrebê çêken têntiyek peqa bû pê ve. Birîndar bibûn ew jî. Rewşa wan a baş e, têntiya kê danabûn? Xwedê rewşa wan ya baş nîne. Rewşa wan her êkî çavekê ji dest day, di carayê dibirîne Îranê û yê tatîn çi fayde neken. Kê têntî danabû, çawa bû? Xwedê têntî manê dibêjin tirka danin ew dibên pkk didanî. Vê carê em nizanîn ka kê danaye. Hîn xelkê va gunda bi taybetî gunda ravîna hîn şên çine va çûl û betana hîn neşên. Xwedê bira em neşên derkevîn. Nike ha vê govê bi wextê kezana, bi wextê simaqê, bi wextê mizeyta, bi wextê maziyê, bi wextê gihîşka. Ji nike pê ve em neşên derkevîn. Ma em li gunda çi dikên? Hema bila me jê rakin jor de deştê de biben, biben ka me dan neadekî bi Xwedê çêtir e. Madem dorexên me hemû rakirin, hema bila me jê rakin. Em neşên vê rê îda nakin. Em neşên biro. Vê rexî em neşên biçînê xur ev çiyoyê me hemi têntiye. Ev vî rexî tirk in. Em nizanim dê çi kin. Ev rêke mabû destên me de ya serzêrî hîngê 1500 nefer totin nike 200 neferê tîn. Ew ji ber şerî nayê. Ew jî ji ber şerê tirk û pkk nayê. Xelk xwe nade te kuştinê, xelk xwe heviz dike. Meselen dê yek telefonê ke dê bêjin wela li nav ber odiyo şer e, dê çît dergehê Birahîm Xelîl re re çît vêrê re nayê. Yanî gelek ferq e, gelek. Û wekî dî jî evî dergehî dergehekê sinorî ye, yanî nêzîkî hidûd ye. Rojane. Meîşeta xelkê ser vî derokê hebû. Belê, gelek xweş bû. Erê bi Xwedê yanî hesab ke ser zêrî heta bêgov û heta zox û heta dihokê heme yanî ticaret kir û û fayde dike. Di sala 2021 de Nahiya Kanîmasê zerarmendtirîn devera şerê di navbera çekdarên pkk û artêşa Tirkiyê de ye. Ji ber vê jî dixwazim qebarê zirar û ziyanên vî şerî li deverê bizanim. Ji bo vê mebestê jî qesta rêveberiya Nahiya Kanîmasê dikim. Diyar e şerê vê dimayekê yê pkk û hêzên Tirkiye bi taybetî li nav axa Herêma Kurdistanê de pitir li ser Sinûrê Nahiya Kanîmasê ye ku ev e sinûrê Nahiya Hewesê dê serbest. Em çi bizanîn zerar û ziyanê di vî şerî çi ne, kî zerarmend bûye heta nûke ew hecmê qurbanîdana xelkê vê menteqê madî û manewî û dîsan jî xelk bûye qurbanî çend e? Em dibînî piştî operasyona 23 heyva çar ev e bo mayê nêzîkî çar heyvan e. Ev operasyona sinûrê Nahiya Kanîmasê ya berdewam e. Em ê dibînîn zerar û ziyaneke zor bi hawlatiya keftî nêzîkî 22510 dûnemê di avî û dêmiyê hatîne navbirin. Ji bilî vê çendê ew lijnameya pêkîn hatiye texmînkirin nêzîkî heft milyar dînarê hatine texmînkirin zerar û ziyanê di vê deverê. Qurbanî ji gelekê de ne em dibînin berî çend roja hawlatiyeke sîvil li gundê Dêşîşê Bû qurbaniya şerê navbera pkk û Supayê Tirkiya. Ji bilî vê çendê çend birîndarê dî ji me dayîn her sinûrê gundê Dêşîşê û gundê Hirûrê. Kak Serbest heta nûke çend gund hatîne çolkirin û metirsiya çolbûna gundê zêdetirê heye? Belê. Her wekî min amaje ve kirî piştî 23 heyva çar pênc gund hatine çolkirin. Edinê, Dêşîşê, Serero û digel çelka Krîstiyana û digel Kêste. Niho vê gavkê şer nav bi nav yê berdewam e. Ya biye eger wê çendê nerehetî bikevît zorbeyî zorê gundiyê me. Bi taybetî em dibînin gundê Hirorê, gelek gundiyê dîş zerar û ziyanê wan gelek gelek in. Em dibînin ke ev şera nav me nav e li mantiqê tête rîdan. Bûna çekdarên pkk ye ke gav ne gav remî tête kirin ji layê çekdarên pkk yê bo supayê Tirkiya. Remî li kîrê tête kirin? Gelek cara gundî dibêjin Pkk têne nav gundî de û teqê li tirka dikin da ku tirk gunda topbaran kin. Ev rastiyek ji bo heye? Em ê dibînîn bûna çekdarên pkk yê piraniya gundê ton yanî deverê Sûrê Nahiyê Kanîmasê bûna wan hin. Her dema dîtina êk û du dibîte egera wê çendê nakokî mabeyna çekdarên pkk û supayê Tirkiya egera vê şereş her hawlatiyê deverê qurbaniya day ya bîye nerehetî bo hawlatiyê deverê. Em ê dibînîn piraniya va gunda ke gelekê di wan derbeder bûn, gelekê di wan rez û bîstanê dixwe hêlan ya bîye egera wê çendê ke zerar û ziyaneke zor va deverê bikevît. Berî çendekê digotî pkk tên tîtirêka bi taybetî cadet welatiya de, sivîla de danan. Belê. Ew me dezgehê emnî pê ogadar kirin. Belê gelek me hatine rakirin. Hindekî Gelek ciha danabûn. Belê gelek ciha danabûn. Merem pê çi bû pkk tên Em nizanîn heta nû aya ev merema wê danana van bo hewlatiya bû yaxud bo spayê Tirkiya bû ku egerê wan çîne aya danana wan heta nû vê gavkê Merema wan çi ye em nizanîn heta Metirsî ser jiyana xelkî dirust kiriye. Bi tekîd nerehetiye metirsî ser hewlatiyan e. Pkk gelek cara xelk dibêjîtin Cilkêt me yanî cilkêt sivîla, cilkêt wan a wekêt xelkî ne, bi kar tînin, dikene ber xwe, e têne nava sivîla de bo peydakirina xwarin û vexwarina, heta hindek cara trombêlên welatiya bi kar tînin. Heta nûke her wekî min amaje pê kirî bûna wan li mantiqê gerek bûçûnê te ne xwe gelek ew ê te. Eger bûna ya xwe cilkî û ewane me ber çavet xwe nedîtine bes me yê gulê bîn fi'len li gelek gundiya ev babetê hatiye pêşniyar kirî me yê gulê bî ya xwe agadarî di me yê cêdgayê dezgayê te emnî kirîn. Sebaret dayî pirsa min kak Serbest hîn wekû nahiya Kanî Masê diyar e ku derwazeyeke sinûrî li vêrê heye. Geşt û guzar ta radeyek yanî berî çend sala baş bû. Em şên bêjîn pkk bûye sedem bo lawazbûna kertê geştyarî bi devdereka geştyariya li vir. Em şên bêjîn bi şêweyekî giştî ev şerûna ku ket mabeyna çekdarê pkk û Spayê Tirkiya bî egera wê çendê bi warê geştyarê li vê deverê lawaz bibît ya xwe di beribûmê di kuştûkalî ne wek berî niho bin. Xelkê gunda dibêjit pkk tên nêzîkî gunda hêrişa xwe dest pê dikin. Bi tekîd em ê dibînin her gava Dijminî ê ku dudî dibîte şer. Aye nav gundî de bît, xwe dervey gundî de bît, gelek caran rêkê hatîne kirin. Ne bi tenê bi tekîd nav gundî hatîne kirin. Bûna wan li vê deverê kefne miqabil yek ya xwe miqabil yek bîte egerê nakokî û şer û pêkdadan û hawlatîşê bacê de. Em şên bijîn pkk bûye sedem ku hêzên Tirkî bên Rûberekî berfireh ya xwe Herêma Kurdistanê dagîr bike. Bi tekîd em ê dibînin eger wicûda PKK'ê neba ceyşê Spayê Tirkîş nedat. Çunkî dî fiyasayê nîvdewletî û ya xwe ew destûrê Iraqî madde 33 û 67 û 114 ya pêwîst e serweriya axa Iraqê bête parastin. Em ê dibînin ev serweriya nehatiye parastin. Vê gavê Spayê Tirkiya nêzîkî bi umqê nêzîkî 25 kîlometre daxilî axa nav Herêma Kurdistanê bî. Sînorê qeza Amêdiyê heta niho nêzîkî 34 hawlatiyê sivîlê hatine şehîdkirin ji egerê şerê navbera PKK û Spayê Tirkiya. Bi taybetî sînorê Nahiya Kanî Masê li par sala 2020 ê me sê şehîd dan. Yekî li wan Kanî Mezinê bû mamostayek bû, yekî dike ji gundê Gîlka bû û gel şehîd Xazî Elîxan. Li gundê Alîxan. Ev sala me şehîdekê dîye di sala 2021ê şehîdekê dî û nizîkî heşt hawlatiyê sîvîl hatine birîndarkirin li par û ta digete ev sala. Çû bincanê. Ev dîmenên şerê vê dawiyê yê gundê Dişîşê ne. Kesê ku ev dîmen tomar kirîn dibêjîtin, çekdarên PKK'ê hatine nava aqarê gundê wan. Û di nava rez û bîstanên gundiyan de teqel baregahên Tirkiyê kir û agirê şerî hel kir. Ji encamê vî şerî jî Îbrahîm Hesenê 52 salî babê heft zarûyan li ser milkê xwe hate şehîdkirin. Rehmetî şehîd bû tu di gel de bû. Çawa bû şehîd bû, li kî ve bû? Xwedê hema Em çûne nav gund, em çûne mal. Du sê tobek nav du malê gundî ketin, rexê gundî ketin. Piştî hingê rehmetî Xwedê ji razî got kamerê bide nefme de çim serê kaniyê avê berdem heta hîn çawa çêdikin. Me ji merdavê û çû serê kaniyê em her mal piştî hingê pişta hindavê gundê me di girêt hey. Em bêne girî û em bêjinê serê xwarî. Serê xwarî dengê telqê dûşkê hat. Kî havêtin ew telqê dûşkê? PKK havêtinê. Li pişta wî kirî em bêjinê serê çelî yê bilindtir ji xwarî pitir min sayterî gundî ye. Ew eskerê Tirka yê li wê dirikê. Li wê dirikê eskerê Tirka bersiva wan da. Em hatin ber dîwarê camê. Piştî 20 dakika nîv saetek seve çû bê deng bû şer. Bavê min got İbrahim nehat û av jî nehat ku cere dîv re here. Ez jî dîv re çûm cû ku cû qederî 20 dakika ji camê ve 100 metre. Xedemê çû ser axdê ava berday Xwedê ji razî hatî hema me re ji desta ketî Ji dîrê vara jî telqeka pişta wî ketî yan vê dikê derketî telqe. Û hema ketibû cih da. Vêca me nazanî ku ew telqa ji kî ve hate em nazanî. Nikê gundê wê berda yanî xelk neşê biçe ser gundê xwe. Xwedê hema viştê 15 yê hevasî heta vê gavê hema bi qecaxê em çîn hema ne serbestî ye na wellahî destê me ji serê dilê me ve heta em çîn û tên. Hê çû bincanê. Yê teyn bes me nedîtine xanî şemir vîna den. Hema çin henda vî gundî taq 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 û dê şwê çin erdekê dî. Hikmeta Tirkî jî ji wir de di berê remê de te û wan tî mila. Telqe dê zêde ken dê bi gundî kevin. Zerar bi gundî we ketiye heta niha? Ew gund hemê sotî, çi tişt nemane. Kesûkarên Brahîmî dibêjin. Ew bi xedr û mebest hatiye şehîdkirin. Xwedê heqê me berde neket. Rabbil Alemîn agirê we berdaya min eyalê min berde tevê. Lê gavê 14 nifûs hêlana mala min da bê xweyî bê xweda. Ma ê ku din e. 14 nifûsên mala min da bê şûl û bê emel û bê xweyî bê xweda. Wekîl Xwedê ew eve dê çi bê te bidê bû min çi ket. Ne meaş heye, ne milk heye, ne mal heye. A milkê min ew bû yê ser fena kirî. Rabbê Xwedê li gel biket înşallah. Çi ji min nahêt. Tî neşenî tîne ser gundê xwe jî xala? Ne. Ez li gund jê xilas. Mala min xirab bû me diçim gundî çi? Min çi tişt nema li gundî. Min Xwedê dît ew. Min bês nifûs hebana, bês nifûsa min tilavî bû min netîbû. Deşt û zoza min hemî li ser navê min taf bikin, çi nagihîte min. Min reha wî diya min çi tişt nediya. Ebroke ew çi ez bê ser û bê semiyan bû. Bêg ve, bi nebî ve, bi eyal ve. Sihorê çûyî ku şara li gundî van tizon e. Karkera lê kiribe, tirka lê kiribe ma em ji kê ve dizanin. Çû birayê min ma kîsê min çû ji mala min çû ma kê we lê kiribe ma feydê min nakite. Hema ew Xwedê, hema ew Xwedê. Teb'en Şehîd Îbrahîm pismamê min ê heq e, kurê mamê min Hesen e, yê dê şêşî ye. Ew jî helbet şehîd bû ji egerekê xedrê. Yanî ji egerekê pîlaneka dijminkariya mezin ev rûke derheqî ezmûna Kurdistanê û vê azadiya hey ew jî sebeb hebûna pkk ye. Yanî pisyar li vêrê ew e, aye mafê pkk li gundê dê şêş e? Aye pkk dê boçî bîte dardestê Tirka ku Tirk bihên bi keyfa xwe rojane topa û teyara û dûşka deyne xelkê gundê min û xelkê min mehrûm ken? Helbet eve pîlaneka zor mezin e ku wê dibîne dardestê dujminî da ku welatê me pê xirab bikin. Teb'en dihên du telqa havêne Tirkî da Tirk bîte delîvek bû yanî egerek bû da ew deynî te gundî û gundiya bikujît û xelkê gundî êdî mehrûm bibît ji gundê xwe newêrî biçîte ser milk û malê xwe. Eger ew jî baş zanît ew du fîşekê digirîte Tirka Kurdistan pê rizgar nabît. Ji ber şerê çekdarên pkk û Tirkiyê tenê li sinorê qeza Amediyê 300 gundên welatiyan hatine çolkirin û bi bihayê sedan milyar dînaran zerar û ziyan ber bi xelkê van deveran keftîne. Brahîm dibîte şehîdê 34ê ku bi tenê li sinorê qeza Amediyê ji hebûna çekdarên pkk tête şehîdkirin. Lê ew heta nûke nahête zanîn ka neve dibîte dumahîk şehîdê vî şerî yan jî hêşta welatiyên sivîlên vê deverê dibine qurbanî şerê çekdarên pkk û supayê Tirkiyê.